Rêveberiya tevgera Apoyî di salvegera fesexkirina PKK de û hem jî li ser rewşa dawiya pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk civîneke çapemeniyê li darxist. Tevgera Apoyî diyar kir got ew weke tevger li gorî pransîp û pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk ya rêber Apo tevgeriyan lê rapora meclisê heta niha neketiye meriyetê. Daxuyanî û hem axaftinên desthilatdariya AKP yê got dibêjin pêvajo bi pêş ve diçe rewşa heyî rava nake. Bi vê awayî tevgera Apoyî diyar kir got divê gavên qanûnî di demeke zû de were avêtin û statoya rêber Apo jî were diyarkirin. Nîvek li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk de derbas bû. Heman demê sal vegera fesehkirina PKK'ye di navbera 5 û heftê gulana 2025 de li ser banga aştî û civaka demokratîk ya rêber Apo me PKK fes kir û em ketin pêvajoyeke nû. Biryara me ya fesehkirina PKK û dawîkirina tekoşîna çekdarî ya dijî Tirkiye re salek derbas bû. Di nava salekê de çi hat jîn em dixwazin binirxînin. Rêber Apo di banga xwe ya 27 Sibata 2025 de şert û mercên ku PKK pêşxistine û sedemên vê danî holê. Tevgera me piştî vê bangê yekê adarê agiribesteke yekîalî ragihand. Piştî vê bangê gelek derdor û şexsiyet diyar kirin ku ew ê PKK li gorî vê tev negere. PKK ku wekî tevgera rêbertî derketiye holê. PKK ku li ser xeta rêbertî tekoşînê dike û pêş dikeve demeke Kurd te kongre xwe kom kir. PKK bê tereddüt banga rêbertî xiste pratîkê. Di vê çerçoveyê de biryara fesehkirina PKK girt û tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye bi dawî kir. Serokê giştiyê MHP û şîrîkê desthelata heyî Devlet Bahçeli 22 Cotmeya 2024 de bang kir. Rêber Apo jî bi îtimala ku ji nava dewletê îradeya çareseriyê pêş bikeve bersivek erenî da vê bangê. Tevgera me ya azadiyê ji ber ku hêza çareseriya rêber Apo bawer dike biryarên wisa radîkal ên wekî fesehkirina PKK û dawîkirina tekoşînê çekdarî girt. Ji ber vê hevseroka me ya Konseya Rêvebir a Kecekê Besê Hozat 11 Tirmeha 2025 de bi 30 hevalên me yên gerîla re çekê xwe şewitandin. Bi vî awayî hate îspatkirin ku dema şertên guncav ên siyasî bi gavên pewîst ên hiqûqî bêne avakirin bi hezaran gerîla jî wê çekê xwe deynin. Ji xwe wê demê Devlet Bahçeli jî di vê çerçovê de axivî û got diviya bû ew kesên ku çek şewitandine bi derxistina qanûnên pewîst berê xwe bidanan Tirkiyeyê. Devlet Bahçeli bi vî awayî vegera li Tirkiye wê çawa be danî bi holê. Me hêzê xwe di nava sînorên Tirkiye de derxistin dervay sînor. Me li qadên parastina medya hin mevziyên xwe jî ji ber pevçûnên muhtemel vala kirin. Dîsa di 2017 de me hin rêveberiyê mîtê dîl girtibûn. Me van kesa jî radestê dewletê kirin ku bikarin xwe bigihînin çareseriya siyasî demokratîk di vê pêvajoyê de li îmraliyê bi rêbertiya me re hin hevdîtin çêbûn û hin şehîdên me yên li qadên parastina medyayê hatin girtin. Dervay van mijaran heya niha wisa gavekî cudatir nehatiye avêtin. Me her tim ji bo çareseriya siyasî demokratîk raya giştî ya Kurd amade kir û peyamên erênî dan gel. Gelên Tirkiye di vê mijarê de hesas nêzik bûn. Nêzîkatiyê neyînî yê li hemberî muxalefetê jî bi we sedema ku ji pêvajoyê re desteka civakî zêde nebe. Komisyona ku li meclisê ava bû me erênî dît. Ancak pêvajoya amadekirina raporê pir dirêj ajot û raya giştî baş nehata amadekirin. Rixmê ku muxatab esas rêbertiya me û aliyê çareseriyê di vê pêvajoyê de komisyona meclisê rêbertiya me re tenê yek carê hevdîtin kiriye. Di encamê de komisyona meclisê raporek amade kir. Rixmê hemî kêmasiyên xwe jî ev rapor di pratikê de dikare bandorên erênî bide çêkirin. Ancak hêjî feraset û pêşniyarên di raporê de pratîze nebûne. Ev jî wisa nîşan dide ku desthilat bi awayekî rast û samîmî nêzîkî pêvajoya aştî û civaka demokratîk nabe. Pêvajoyeke rast a çareseriyê ancak bi nasîna muxatabiya hiqûqî ya rêber Apo dikare dest pê bike bi diyarkirina vê statûyê dibe. Ger cê rêber Apo ji hêla qanûnî û siyasî ve diyar dibe, diyar bibe û bi derdorên cuda re bikare li ser vê esasê hevdîtinan bike
wê demê dikare awayekî encamgir rolê xwe bilîze. Kengê statûya rêber Apo diyar bibe. Kengê rêber Apo bikare xwe bigîne şertên xebata azad wê demê dikarin qala pêşketina pêvajoyê bikin. Ancak rewşeke wiha de wê gelê Kurd û raya giştî jî pêşketinên pêvajoyê bawer bike û desteka pêvajoyê awakî lez zêde bibe. Divê gavên qanûnî bêne avêtin. Bi temamî çek danîn û ketina nava siyaseta demokratîk bi avêtina gavên hukukî dibe. Li ser gavê qanûnî û pergala hukukî nîqaş hene. Di encam de ev gotinên ku avêtina gavên hukukî bi tespît û teyîdkirina danîna çeka ve girê didin rastiyê îfade nakin. Pêşketina pêvajoyê gavên qanûnî yên pewîst nehatine avêtin. Me weke tevgera azadiya Kurd di kongra ku PKK hate feskirin û li dijî Tirkiye tekoşîna çekdarî hate bidawîkirin de biryar girt ku pêvajoya aştî û çivaka demokratîk ji hêla rêber Afo be bêmeşandin. Sermüzakerevan û pêşengê vê pêvajoyê rêber Apo ye. Divê li gorî vê rastiyê wekî muxatabê esasî rewşa siyasî ya rêber Apo diyar bibe û bikarbe xwe bigîne şertê xebata azad. Ev pêvajo ancak bi vî awayî dikare rast bêmeşandin û dikare biçe encam.